Piştî ku Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî 70 ton ard gihande Kobanî û ew da firneya nan ya otomatîk li bajarê Kobanî, ew li gel rayedarên Rêveberiya Kobanî civiya ta ku ew destûra vekirina hin firneyên nan bistîne û alîkariya xelkê Kobanê di riya vekirina wan firneyan re bike. Digel îdara Kobanê me biryar daye bigihên îtifaqekê, plana wa çi ye û sîstema şolê çi ye ya ya munezemata di nava Kobanê. Lazim e destûrê werbigrîn ku em li vir şol bikeyn û plana xwe da birêjîn ku em firna çê bikeyn. Pêtiviyên xelkî li ser firnên çûçik çûçik yên biçûk di nava Kobanê hebin, ne tenê yek firne bîtin bo hemî xelkê Kobanê ku zextek gelek mezin li ser heye. Rêveberiya Firneya Otomatîk li Kobanê dibêje ku ew bi hewceyî ard û hemî pêdiviyên firneyê ne û ew ji dezgeha xêrxwaziya Barzanî û hemî dezgehên xêrxwaziyê hêvî dikin ku ew alîkariyên xwe ji firneya Kobanî re berdewam bikin. Hacetê firneyê Kobanî gelek tişt hene, mazot e, xemîra ye, mewadê dîn in, yek jê ard e. Teban em bi hewcî ku her dezgah ji me re vê alîkariyê bi rê ke. Va dezgehê ku niha ji me re bi rê kirî, dezgehê Xêrxwazî Barzanî va alîkariyê ku bi rê kirî em bi hewceyê ne, ne li hîro tenê û ji royê bê re jî em bi hewceyê ne. Xelkê Kobanî jî bi alîkariyên dezgeha Xêrxwaziya Barzanî kêfxweş dibin û hêvî dikin ku ji bilî ard ew firneyan jî li Kobanî veke û alîkariyan ji pêdiviyên jiyanê yên din jî ji xelkê re pêşkêş bike. Û em dixwazin tiştine din li Kobanê çêbin, min ê firnaka din ji me re çêkin û yardimî hîn were mesela xêre êrd yardimî pir gerek e, şîrî zoran em bên hefatin ji xêrxwaziyê Barazanî xêriyê ji me re were û Xwedê ji wan razî bê. Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî hewl dike ku rêxistinên navdewletî yên xêrxwaziyê jî bi xwe re derbasî Kobanî bike Ta ku ew hewcedariyên xelkê wê nas bikin û alîkariyan ji Kobanî re pêşkêş bikin û vê carê dezgeha CBN ya Amerîkî bi xwe re anîbû Kobanî. Ev ne cara yekê ye û ne jî cara dawiyê ye ku dezgeha Xêrxwaziya Barzanî alîkariyan digihîne Kobanî û wê di siberojê de jî ew alîkariyên xwe ji xelkê Kobanî re berdewam bike. Vê carê ard anî û di carên tê de jî wê ew hewl bike ku firneyan li Kobanî veke. Emer Kalo, Rûdaw.